Niha ez binê hênan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حمد و پسن هر جوی الله رب رب عالم یا صلاة و سلام خدا لسر پیغمبر مبن سید و سرور و ریزان و سروک می محمد علیه الصلاة و السلام و لسر مالبات و هجا و هوال و گرن و قدری الله تعالی د جهاد و خبات و برخودان کرنا و لسر چقای گل پیریچ و شوپا و نمشن حتی رجا داویه حتی رجا قیامتی. گلی تماشاوانە گەل خوشک و برایان هێژا السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. سێ هەیڤا ئیلۆنێ ji sala 2021 roja înê piştî mêja esrê li gundê Xelîla li ber Hicirkê. Gelî temaşevana xebata me ya li derdora Hicirkê hê berdewam dike. Ev çala Hicirkê me got em ê paqij bikin hê jî îş û kar jê re divê. Nava wê elhemdulillah me paqij kir. Nava wê heta devera ku hûn dibînin ev dera reş. Heta wê dirê herî û kevir bû. Elhemdulillah me herî û kevirê wê me derxistin û nava wê jî hinekî me xeritand. Weke ku hûn dibînin nikara spî derket. Ev jî axa ku niha ji nav kevira ketiye de gelî temaşevana. Ev nava çalê ye. Ev der nava çalê ye gelî temaşevana. Haydî ev jî eqda kevn e. Yani ev kevirine mezin in weke eqdê li derdora wê çêkirina. Êdî dilê me heye ku em va kevira bi temametî bidin alîkî va kevira xira bikin. Û êdî em piştre bi batonê em ser devê wê çêkin her wekî gond bînin. Ev der me xira kir. Ev der tije bû ji kevira. Ax max bû me kola. Gelî temaşevana. Ana ev der ser devê çalê ye. Ev der ser devê çalê bi va kevirê mezin weke gond bînin. A çal ji bira. Gelî temaşevana inşallah me got me va kevira jî em ê bidin alîkî. Em ê dî xweşik ser banê wê em ê bakine hostakî bila werê bi xêra xwe ji me re qalibê wê girê bidê. Gelî temaşevana. Û ev zarok jî gundin ew jî îro hatibûne va dire. Got em jî em ê arî wekinê me got baş e nexwe wê dirê ser banê hicirkê paqij bikin. Ser banê hicirkê paqij bikin deqen em karibin qûmê bikişînin wê dirê. Belê. Allah Teala xêra we qebûl bike. Gelî temaşevana. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Van hevalê go silaf li me kirina bi aleyküm selam. Hevalekî pirsiya gotiye ma yekî Müslüman dikarê zilamekî Müslüman gelo dikarê bi pîreka Êzîdî ra bizewicî an ne nexêr. Zilamekî Müslüman, şexsekî Müslüman nikarê bi a xeyrî xwedî kitab bi xeyrî fillah û Yehûdiya re nikarê bizewicî. Yani vanê got ne xwedî kitab bin weke Êzîdiya bin, Mecûsiya bin, komûnîsta bin, ateîsta bin, laîqliqa bin, demokrata bin, sosyalîst, komûnîst ê xeyrî xwedî kitab nikarê pê re bizewicî. Û ji xwe qîzeke Musliman bi te hawayî li ê xeyrî Musliman nayê mehrê. Qîzeke Musliman bi te hawayî li ê xeyrî Musliman nikarê bizewicê. Ew xwedî kîtab jî fileh û Yehûdiyê got bîr û baweriya got sê îlaha qebûl nakin. Wextê got wê bîr û baweriyê dibe. Wextê got ew fileh, ew Yehûdî, ew fileh wextê got sê baweriya, sê îlaha qebûl bike, sê îlaha wextê got qebûl bike, ew dibine muşrik. Zewac bi wê re jî nayê kirin. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja. Ê axleb filehê niha Filehê niha axleb yanî zehfê wana li ser baweriya got bi Îsa jî kurê Xwedê ya. Meryemê jî haşa dikine Xuda. Îsa jî dikine kurê Xwedê yan dikine Xuda li ser vê bîr û baweriyê bê çênabe. Ev kêr nayê. Belê gelî Aleyküm selam rahmetullahi ve berekat. Seydayê Mala Abdulwahid Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat Seyda ser çavara û ji baqa hevalê got silav me kirina. Gelî temaşevana. Pêxember aleyhi salatu vesselam di hedîseke xwe de dibêje Heya ji îmanê ye. Wexta ku heya nebe tu çi dikê bike. Piştî ku tu fedî nekê, piştî ku tu heya nekê hema tu çi dikê bike. Yani însanê ku îmana wî nebe heya jî şubekek ji îmanê ye. Îman hebe heya jî heye. Heya hebe elemetê ku îman heye. Heya jî çi ye? Tişta batil. Tişta ku Xwedê heram û qedexe kiriye ku em jê fedî bikin, jê eyb bikin, jê şerm bikin em wî tiştî nekin. Heya ew e. Û tişta heq bê em karibin bêjin. Yanî îman wextê ku hebe heyaya ku îman behs dike wextê ku hebe tişta heq tê bêjê û tiştê batil tê bê tiştê heram û guneh tê xwe jê dûr bike. Tişta heq tê bêje İnna la yestehî minel heqî. Tişta ku heq bê divê ku em jê fedî nekin jê heya nekin. Lewra Rabbê alemê ji eşkerekirin û beyankirina heqiyê fedî nake. Divê ku em jî fedî nakin. Fêd nekin. Wextê ku êdî heya nebê çi dikê tê bikê. Yanî her tiştê heram û qedexe û tiştê fehş û çepal ew ê werê kirin. Weke niha em dibînin di va televîzyona de, di va dîzî fîlmîya de, di va tiyatroa de, di va programê televîzyona de, di va TikToka de, di va Facebooka de yanî heya nemaye, fêtî nîne. Tişta ku heram bê rehet rehet dikin tê kirin û tiştê heram bê rehet dikin û tişta ku helal bê jê fêd dikin û nêrin û nikanin bêjin. Belê gelî temaşevanan. Tamam. Em ê niha em ê dîsa bi dest xebata xwe kin. Hema min xwest ez hedîsekê bi we re parve bikim gelî temaşevanan. Bimênin di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.